Rojekê ji rojan li jêr navê sererastkirinê, Osmanî di serdema Şerê Cîhanê yê Yekem de dest davêjin rûspî û zanayên Ermenan û wan ji Qestentînayê davêjin Enqerayê. Wê çaxê ji bo darahabûna Ermenan ji binî ve bibirin, 24 ê Nîsana 1915 an wan hemûyan dikujin û dest bi nijadkujiyê dikin. Nijadkujiya Ermenan sûcê ku pelên dîrokê bi xwînê mohr kiriye. Bi fermana her sê paşayan, Îsmaîl Enwer, Mihemed Tel'at û Ehmed Cemal, siyaseta tirkkirinê li ser pişta netewe û baweriyên din disepînin. Hingî li ser du qonaxan bav û kalên Tirkiyaya îro û di dema komeleya Cemiyet Îttîhad û Tereqî de Ermenan didin ber çerxa qirkirinê. Pêşî mêran dikujin, piştre li jêr biryarekê jin û zarokan dixin ser riya mirinê û wan ber bi çolistana Şamê ve bi rê dikin. Li ser rê Osmanî dest davêjin jinan û tevî zarokan bi xwîneke sar wan dikujin. Li pey wan dikevin heta digihêjin nava axa Sûriyeyê û komkujiyê li wir didomînin û heta sala 1923 an şûrê Osmaniyan ji ser stûyê Ermenan ranebûye. Li gor lêkoleran derdora milyon û nîvek Ermen bi destê Osmaniyan hatin kuştin û wekî sûcê herî xirab di wê dîrokê de tê binavkirin. Tê gotin ku Ermenên ku heta îro dijîn ji wê nijadkujiyê filitîne. Ev sûcê ku ji ber berjewendiyên gelek welatan wê çaxê hat nixumandin, sala 1943 an parêzer Rafael Lemkin cara yekem têgeha jenosîdê ji bo Ermenan bi kar tîne. Îcar sal li pey salê dewlet û parlamenter Osmaniyan bi qirkirina etnîkî tawanbar dikin. Tevî nerazîbûna neviyên Osmaniyan an ku Komara Tirkiyeyê jî, heta niha Amerîka û Rûsyayê jî di nav de, bêtir ji sih welatan dan pê dan bi komkujiyê kirine. Komara Tirkiyeyê mîrasê kuştinê yê Osmaniyan didomîne. Di sedsala bîstî de li dij Ermen û Siryanan sûcên herî hovane pêk anîn. Îro roj jî li dij gelê Kurd heman senaryoyê dubare dike. Li jêr navê ku erdên Kurdan ên Osmaniyan in, kuştina wan helal dike û bi sedên komkujiyan anîne serê wan.